Elî radiyallahu anhu roja îdê hatine balê got nanê zihat xwî. Ya Ebel Huseyn, ya Îmamê Elî got roja îdê ya tu jî hebikî hema dilê me xweş bike û tu vê nanê zihat xwî wela dilê me ma. Îmamê Elî got el yewme îd got îro cejn e we xeden îd sibe cejn e. Her mirov bê emriya Xwedê Teala neke cejn e. Her roja ku tu gunehekê neke cejn e ji te re îd e. Umer bin Ebdilezîz Xelîfê Raşid Xwedê Teala jê razî bê. Qey tiştekî di mal de nebû. Berê hakim werê bûn. Sultan berê werê bûn. Ehlê Xwedê werê bûn. Êzî hatine balê êvara îdê goya bû sibe îd e te çekê îdê te ji me re nekirîne. Alem giş çekê îdê kirîn te çekê îdê ji me re nekirîne. Ebû Umer bin Ebdilezîz got xîzê min Îda mezin ku rojiya we qebûl bê. Îda mezin taeta we qebûl bê. Îda mezin ku em herine huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel Xwedê Teala ji me re bêjê ma hûn ji min razî ne. Îmamê Enes wek Îmam Ehmed mesnedê xwe de rîwayet dike ku Enes gotiye cejnê me pênc cejn in ne di do tenê ne. Gotiye cejnê rastî jî pênc in. A ewil gelê bira Îda ewil Îmam Enes dibêje çi roja ku li ser te de bê sehîfa dirûpela te de dosya te de guneh nakevne ew ji te re cejn e. Roja tu li vê dinyayê bar ke li ser îmanê li ser îmanê tu xilas bike ew ji te re cejn e. Roja tu li ser pira selatê derbas bî tu nekevê erdê bi selametî tu herê rû spî herê huzûra Xwedayê xwe ji te re cejn e. Roja tu ji hesab û cehenemê xilas bê ew ji te re cejn e. Roja Xwedê Teala Ezze we Cel bi rehma xwe û dilovaniya xwe bêje ya ebdê min ma tu ji min razî got ew cejn e. Eva gelî misilmana îd e. Eva îd qediya Xwedê Teala Ezze we Cel yu'bedu fî kulli zemanin we mekan. Di her zemanî de, di her wextî de Xwedê Teala Ezze we Cel îbadet bê. Di her wextî de Xwedê Teala taet bê. Di her wexta de Xwedê Teala Ezze we Cel zikir dibê. Tiştê ku em pê dilê me xweş dibê ew bêjin teselî dikevê dilê me. Wellahî dîtina van xorta li camiya. Ev mizgînîke xêrê ji bo vê ummeta han. Ku em bînin nisbeta xorta li camiya pirtir ji xitiyara. Ev jî elhamdulillah em kêf xweş dibin. Wellahî ni'meteke ji ni'metê Xwedê Teala li ser me vê ni'meta ha. Na na em zemanekî dî ne îdem zemanekî dî ne însan dînê xwe difiroşê bi arzanî. Hinek hana şubheteke biçûk ji îslama xwe dipengizin.